سەرۆکێ شەپێلا پێشەڕۆژا کوردی li Sûriyê Siamend Haco eşkere kir ku PYD dixwaze tevlî Hevpeymaniya neştîmanî ya Opozisyona Sûriyê bibe. Hevpeymaniya neştîmanî ya Opozisyona Sûriyê wê yekê red dike. Di beşdariya xwe de di bultena arkê de Haco rexin lê wan aliyan kir yên bang li Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Sûriyê dikin ji bo pêkanîna yekrêziyekê li gel Partiya Yekîtiya Dîmokratîk PYD û got ku ew daxwaza yekrêziyê bi partiyekê re dikin ku bûye sedema koçberiya bêhtir ji milyon Kurdên Sûriyê ji welatê wan û bi sedan çalakvanên Kurd kuştine û bi hezaran zindan kirine. Haco amaje kir ku cudahiyeke mezin heye di navbera Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Sûriyê û PYD de û tucaran nabin weke hev û serbar kir ku ew nikarin her du aliyan bikin wek hev ku aliyek jê de siladdar e û ziyanê dighîne xelkê û siyaseteke xerab dijî birjewendiya milletê Kurd li Sûriyê bikartîne û aliyekî dî ku tu kesî nagire û tenê hejmarek partîne bi hev re kar dikin bi awayekî dîmokratî û banga dîmokratiyetê dikin. Di bersivdana pirsekê de derbarî derketina Encûmena Neştîmaniya Kurdî ji Hevpeymaniya Neştîmaniya Opozisyona Sûriyê wekû mert ji bo yekrêziya Kurdî, Haco got ku PYD daxwaza tevlîbûnê dike ji bo nav Hevpeymaniya Neştîmaniya Opozisyona Sûriyê. Lê Hevpeymanî red dike ji ber nêzîkbûna PYD ji rejîma Esed ve her wiha eşkere kir ku PYD bi kesayetiyên Hevpeymaniyê re dicive ji bo mijara tevlîbûnê û got jî ku eger encûmen ji Hevpeymaniyê jî derkeve PYD penahengî yekrêziya Kurdî nabe li gel Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Sûriyê. Haco daxwaz ji Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Sûriyê kir ku ne tenê mercê serbestberdana girtiyan li pêş PYD deynin lê her wiha daxwaza cudakirina PYD ji PKK bikin.